Mezopotamya TV pêşkêş dike. Agir ketiye dilê min. Ji bo rêzgirtin li ked û hunera hunermend Beyto Can bernameyekê taybet bi awayekî zindî wê li ser her du malperên YouTube û Facebooka Mezopotamya TV were pêşkêşkirin. Bername bi pêşkêşvantiya Hemîd Urmî ye. Her wiha gelek ji kesatî û hunermendên Kurd wê nirxandinên xwe li ser kesatî û keda hunermend Beyto Can bînin ziman. Mêvanên bernameya me, Hunermend Beyto Can, Adar Gunerî birayê Beyto Can, Binevş, Nuarîn, Armanc, Cewad Merwanî, Farqîn Azad, Barzan Şahsiwar, Kawa Urmiye, Gernas Koçer, Ednan Dogan, Seher Stran her wiha Berfîn Memedova. Di niha de em we jî mêvanê temaşekirina bernameya xwe dikin. Dîroka bernameya me sêzdehê vê mehê roja şemî demjimêr nozdehan bi dema Ewropa, 21 bi dema Kurdistanê wê were pêşkêşkirin. Werin em bi hev re li hunermend û kesatiyên xwe xwedî derkevin. Mezopotamya TV dergoşa çand û hunera kurdî ye. Bila her tim çavên we li ser Mezopotamya TV be.